Destpêka vê mehê sala nû ya xwendinê 2018-2019 dest pê kir û qutabî û mamostayan qesta holên xwendinê kir. Lê arêşe û astengên perwerdeyî yên salên borî li Duhokê her mayîne û keftîne serêk. Sîstemekê ne cêgîr û qutabiyekê ne berhevkirî û mamostayekê mandî û bargiran sêgoşeya prosesa xwendinê pêk tînin. Li sinorê parêzgeha Duhokê nêzîkî 500,000 qutabiyan û 36,000 mamosta û fermanber û 1700 qutabxane hene. Lê perwerda Duhokê pêtivî bi jimareka zêdetir ji mamosta û avahiyên qutabxanan heye. Bo ev sal e dewama asayî li dûyî deh dest pê kir. Berî destpêkirina dewamê Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê gel hemî rêveberiyên perwerdên qezayên ser Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê ve mijîlî xwe berhevkirinê û amadekariya bûn bo pêşwaziyê li salanî û planeka dûmdirêj bo sala xwendinê 2018-2019 li ser hemî astan dariştiye bo hindê saleka serkeftî bît. Li sinorê parêzgeha Duhokê nêzîkî 500,000 qutabiyan hene, 1648 qutabxane hene, nêzîkî 36,000 mamosta û fermanber hene. Kertekê berfireh e, bêguman kertekê wisa ye berfireh jî arîşe û gasinde jî dê hebin. Lê bo sala niya xwendinê hemî hewl û bizav dihêne mezaxtin bo hindê li ser her arîşe û gilû gasideyekê rawsîn di hemî biyavan de. Sala borî mamostayên Duhokê xirvebûnên nerazîbûnê hember sîstemê paşkeftê mûçeyê encam dan û mamostayan dixwast hikûmeta herêmê vî sîstemî bihelweşînît û mûçeyê di demê xwe de bide. Lê hikûmetê bi tenê rêjeya paşkeftî kêm kir. Lewma di niha jî de barê aboriyê mamostayan di astê pêtivî de nîne û fere li ser hikûmetê bi zîtirîn dem rewşa jiyara mamostayan xweş ket. Hemî wextekî em gel maf û daxwaziyên mamosta bûyne çi wekû mûçe, mûçe bête diristkirin çunke şerîha mamosta şerîheyeka berfireh e. Hemî gava em jî digel daxwaziyê wa bûyne û daxwaziya me jî ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ew e barê jîn û jiyara mamostanan berev xweştir biçît û mûçê wan a wekû wekû caran zivirî dev be. Me qesta serperiştê êkê li Duhokê kir, belê ê amade nebû hîç lêdwanekê bidet. Lê diyar kir ku heman arêşeyên sala par di nav perwerdê de berdewam in û hîç planek jî li ber dest nîne ku guhorîn di nav sîstemê perwerdê de bihête encamdan. Ji layê xwe ve mamostayek hindek ji kêşe û astengên hember prosesa xwendinê diyar diket. Deronê mamostayê, astê wî yê deronî li Herêma Kurdistanê bi taybetî piştî qeyranê. Berî berî qeyranê yê baş bû, kes ev sihbet tenê. Bes piştî qeyranê çar sala re rub'e moçeyê tu bideyê, tu di mala xwe de gele mamosta nan nebît bi xwe dihê çawa dersê gelek dibêjin panê ew guneha wî ye, bo çi venaket. Rast e guneha wî ye, bes mesela meselê deronî ne. Ya di wê jî em dê bexdeyîne astê roşenbîriyê semyanê di qutabiyan ku me hemiya Bi giştî li Herêma Kurdistanê di Bexdeynê em ne di wî astî dayîne ku em bişên zarokê xwe perwerde keyn an rêka dirist nîşa bideyn dê çawa xînît. Di Bexdeynê polekê 45 50 qutabiyê di polê ve ew çi mamosta ye dê 45 50 ew neşe. Mamosta û qutabiyên parêzgeha Duhokê bi heman amraz û şêwazên kevin û bi heman rewşa salên borî qesta holên xwendinê dikin. Lewma jî pêşbîniya heman encamên ne di astê hez û pêtivî de ji vê sala xwendinê jî tête kirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.